Dema xweş be guhdarên hêja û delal em careke din li we vegeriyan bi xelekeke nû ji gotinên pêşiyên me. Gotina me jî îro dibêje, Çiyayên bilind bê berf û bê rê jî nabe. Ev gotina îro em pê daketin bazara Dirbêsiyê em ê ji gelê xwe bipirsin kelo gelo bê ka çi watê didin vê gotinê. Merheba. Selamat ya Rusale. Tu çawa ye? Sağ Xwedî şerazî. Em karin te nas bikin. Cîha Silêman ji Serêkaniyê me. Wey ser çava birayê Cîha çawa ye rewşa te çilo ye? Wa tu wilo tu sar xwe destê xwe xistî birîka xwe de. Erê bi Xwedê em neşû mal tên sar hevkî. Îro dinya gelkî sar e. Îro bûz yex îro çend roj bûz wala ne îro. Belê. Birayê Cîhad gotinek pêşiya heye. Dibêje çiyayê bilind bê berf nabe û bê rê jî nabe. Ev çi mana vê gotinê ye? Ew yanî her tiştek dixwazî bigihê dawiya wê ille bi te'b û bi meşaq wek mesela dibê kul bab ilu miftah û ev karê wê ne. Yanî ew cihê bilind heta ku mere bigihê ji bê guman bê zehmetî nabe. Bê zehmetî nabe. Çi kar tê bike bê zehmetî nabe. Gelekî spas saeta te xweş. Sax be yalo sare. Merheba. Merheba ser çava. Çawa yê? Ya hela gelkî bi xêr selamet. Em karin te nas bikin? Emîn Ereb Baravî. Wey ser çava birayê Emîn. Çawa yê halê te çi baş? Sax şikir ji Xwedê ya hela gelkî bi xêr. Birayê Emîn gotinek me yî pêşiya heye. Gotina me dibê çiyayê bilind bê berf û bê rê nabe. Ev çi mana vê gotinê? Ez texmîn dikim tiştek bi azadiyê bi girêdayî. Kesêk azadiyê dixwaze emrkê tebîî qelenê wê buha ye. Wê zehmetiya. Em ana tê derbas dibin. Em ana tê derbas dibin û Xwedê qewetê bide hevalê me. Xwedê qewetê bide qesedê. Xwedê qewetê bide YPG YPJ. Ev qubano. Texmîna min ê min ez dibêm cewaba wê ev be. Belê rast e. Ji xwe yanî wesifandin bi ew bi çiyayê bilind bê berf û bê rê nabe zehmetî ye. Wilo ye her tiştê xweş temenê wê heye. Tişkî xweş çaxê tu dixwazî temenê wê buhayî. Weke tu tê sûkê tê tişkî bikirî. Esnaf hene. Tê ji xwe re bigere nav ev ya bo qasî veya bo qasî veya bo qasî di dawî de tiştê xweş û tiştê bedew buhayî. Belê rast e. Ev jî wilo ye. Gelekî spas saeta te xweş. Ser çava. Merheba. Ehlen ser çavê min. Çawa yê? Ser çavê min. Sax. Halê te tu baş e? Elhamdulillah Xwedê ji we razî û sax be. Sax be. Em karin te nas bikin? Ez Ehmed Sînan im ji Dirbêsiyê. Wey ser çava birayê Ehmed. Çawa yê rewşa te çilo ye? Sax be Xwedê ji te razî birê em sax be elhamdulillah. Birayê Ehmed gotinek me pêşiya heye. Gotina me jî dibêje çiyayê bilind bê berf nabe û bê rê jî nabe. Çi mana vê gotinê ye? Çiyayê bilind bê berf nabe ew çi tiştê bilind be bê zehmetî nabe. Ille yanî bi zehmetî bi heyak bikê ew bi zehmetî yanî wek dibê çi tiştê bilind be bi zehmetî heyayek xwe bikînê yanî he. Û rê bê rê jî nabe ew bi zehmetî rêya heyak bikê bi zehmetî. Yanî yek bixwaz bigê derekê bê guman lazim wê zehmetiya. Bê tab nabe bê a dibê zehmetiyê bibîn heya bikê yê. Ê gelekî spas saeta te xweş. Saeta we jî xweş be sax be. Belê guhdarê me ji xwe me gera xwe niha jî bi dawî kir. Ji bona gotina îro em pê daketibûn nava bazara Dirbêsiyê, ji xwe gotina me jî dibêje, Çiyayê bilind bê berf û bê rê nabe. Wateya vê gotinê jî balê dikişîne li ser temenê azadiyê, bê guman bê zehmetî nabe. Çiyayê bilind ew cihên bilind, ew astên bilind her mirov dixwaze bigihêjê ye. Bê guman ew cihê bilind bê berf nabe, yanî bê zehmetî nabe û bê guman bê rê jî nabe. Ew riya ku mirov bigihê cihê bilind, cihên azadiyê, cihê serfiraziyê, bê guman dibê ku ti zehmetiyar derbas be. Ew riya ku tu bigihê cihê bilind, dibê ku ti zehmetiyan derbas be heta tu bigihêje hedef û ermancên xwe. Wateya vê gotinê jî ev bû, Guhdarê me gera me bi dawî bû. Li benda me bin hetanî xelekekî nû û him jî gotinekî nû. Hetanî wê demê hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.